سلاف ji bo tîr û rimê ez çûm ji welatek buha medî çi qas erzan dibe rovî birî pê xwe geha şêr girtiye bêçar dibe dûvê se her mayî tewa kengî dûvê se raz dibe haho dojeha roj û şev xwedê xeşma xwe lê dida milet ketî destê diza çare ji kî alî dibe Kurdistan hew doze bira Kurdistan hew doze bira nanê sibê mêjî dibe şekir nema peyda dibe her tişt îdî biha dibe dar ketiye vê rometê dar ketiye vê rometê çirto bi virtore dibe dar ketiye vê rometê çirto bi virtoşa dibe hey ji belasên şehîda hey ji belasên şehîda ji aniya tev qurmiçî ji heware û ji tolazan ji vê dadiya çavmiçî gotî vegeriya ji çema lanet li ser kêşa demê karê vekin karê bidin karê vekin karê bidin ka lê meyzekin lê fekin ev tev fen û fût û rikin silav ji bo tîr û rimê dar ketiye vê rometê çirto bi virtoşa dibe ez çûm ji welatek buha min dî çi qas erzan dibe zor spas perîşan